Guhdarên ezîz, virha da Radyo Yariya Teze bernamaya xwe ya nû Civak û Seyaset, beşdarbûna rewşenbîr û karmendên civakî yên naskirî, nivîskar û seyasetzadan yên ku miqdarê nîv saetî bi bersîva pirsên me bidin der barê rewşa siyasî her çar parçeyên Kurdistanê û cîhanê. Em hêvî dikin bernamaya me ya nû wê bala we bikişîne, bi gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Îro mêvanî bernamayê ye nivîskar û yek ji karkerên malpera Riya Teze Bavê Nazê. Kî ye Bavê Nazê? Bavê Nazê nivîskarekî kurd e, dilxwaz û dildarekî ziman û edebiyata kurdî ye. Bavê Nazê di sala 1946 an li Bakurê Kurdistanê ji dayik bûye. Sala 1953 derbazî bajarê Amûdê ya Rojavayê Kurdistanê bû, li vir xwendina xwe ya navîn stand û dûrê sala 1967 an li bajarê Hesekê xwendina lîsê temam kir. Bavê Nazê sala 1969 ji bo xwendinê berê xwe da dewleta Sovyetê. Di sala 1981 navê doktorê di warê edebiyatê de ji Zankoya Moskowayê wergirtiye û di paşerojê de evî gelek bernamayên xwe veşandin. Der barê gramera kurdî de gelek xebatên hêja kiriye. Çend pirtûkên wî yên li ser dîroka kurdan ji zimanê rûsî wergeriyayê ji zimanê erebî jî hene. Bavê Nazê xwedî du romanan, kurteromanek û çend serpêhatiyan e. Di Zankoya Duhokê de mamostatiyê dike. Wê demê li bajarê Yaroslavlê ya Rûsyayê de dijî. Guhdarên ezîz, mijara soybeta min e îroyîn bi gel Bavê Nazê der barê rewşa Başûrê Kurdistanê ye. Em Bavê Nazê re ji stûdyoya xwe bajarê Yaroslavlê re bi riya radyo telefonê hatine girêdan. Êvara we bi xêr birêz Bavê Nazê. Êvara te jî xanima hêja. Spas ji bo ku we derfet dît û bûne mêvanê bernamayê. Wan dawiyan aloziyê Başûrê Kurdistanê, komkujiya li Enqerê me hemiya dilgiran kir. Mixabin dîsa şehîd û birîndar hene. Û ez dixwazim berî ku em sohbeta xwe dest pê bikin bavê Nazê, dixwazim hinek mijara pirsa xwe berfirehî şirove bikim. Çawa eyana krîza Serokatiya Herêma Kurdistanê ewa êdî sê meha dom dike. Hefteya çûyî heştê Cotmeyê li bajarê Silêmanî dehemîn civîna pêncaliyê navbera partiyên şirîkê hikûmetê çêbû lê bê encam dawî bû û berî heştê Cotmeyê wan çar partiyan jî şirîkên PDK'ê du pêşniyar pêşkêşî Partiya Demokratên Kurdistanê kiribûn. Li gor van pêşniyaran yanî Serokê Herêma Kurdistanê di nav gel de bê hilbijartin û desthilatên wî kêm be yan jî serok di nav parlamentoyê de were destnîşankirin û xwedî desthilatek zêde be. Lê rêyedarên PDK'ê jî pêştir daxuyanî xwe de dabûn xuyakirin ku ev li ser pêşniyara hilbijartina serok di nav gel de razî ne. Lê belê nêrîna wan cuda ye li ser çend tiştên din. Heme demê vê civînê re bi sedan welatiyên nerewzî ku piraniya wan mamosta û karmend bûn dora hotêla Ciwanê dora civînê kom bibûn. Daxwaza wan ev bû ku bila partiyên siyasî êdî hev bên û çareyekê ji krîzê re bibînin û xwepêşendarin gelek sloganan û yakê êdî me nexapînin, hûn heta kengî şerê kursiya bikin, kanê maaşê me, gel birçî ye. Navbera hêzên aşayîs û çawa hûn pê dizanin û navbera xwepêşandaran pêvçûn derket. Û dîsa Silêmaniyê û Germayînê yên Başûrê Kurdistanê xwepêşandaran dîsa derketin kolanan û êrîşê awayî PDK'ê kirin, awayê wan şewitandin, êrîşê dezgehên ragihandinê kirin. Encamê de pênc kes jiyana xwe ji dest dan û gelek ji wan birîndar bûn. Pirseke esa bavê Nazê, gorî te vê heta kengê bidome ev rewş û çima çareseriya pirsa seroketiyê haqas hat paşxistin? Kerem ke. Spas. Pirsa te pir wek ji aktuel û di cihê xwe de ye û tê xwestin ku cidî bête serrawestin û bersîveke wek dibêje heke kurt bijî ez ê hewl bidim yanî bî çawa bibe. Di nerîna min de pirs ne ku pirsa hilbijartina serok yan ji alî gel yan ji alî parlamenterê de ev e pirs ev e şekliyet ya ji derve ye. Yanî berî niha jî min tişteke nivîsibû min gotibû ew şerê birakujî Ku di salên şêstî de dest pê kir, ev îro berdewamiya wê ye. Yanî em çi bixwazin nexwazin, ne derewa jî di dîrokê de tê gotin ku şerê birakojî ku careke çêbû 100 salî dikişîne û ê xawêna yanî olana wê vê yekê dikişîne û bêrehetî nav milet çêbibe. Tiştê herî ku rewşa Kurdistanê îro ku tê derbas be û tiştê herî balkêş ku ev siyasetmendê me ji her kesî bêtir dizanin bê Kurdistan çi rewşê de ye. Heger îro van xîlafata deyne. Ev nîşana wê yekê yê du sebeb hene. Sebeba yekê nezaniyê û sebeba duyê jî yanî destê dijmin tê heye. Ji her du halata jî tembaxî malxerabûnê. Yanî di wexta xwe de di şerê cîhanê yê duyemîn de serokê Amerîkî çar carî hat gola qanûna wan a meseln du carî tê hilbijartin ew çar carî hat hilbijartin. Yanî hate danan. Ji ber ku rewşa wextê ya şer dihat xwestin ku bimînin ma. Yê me jî îro nokan di rewşeke şer de ne. Yanî anaka pirs ne pirsa ku em bêjin em bêjin hilbijartin yan ne hilbijartin bi şêweyê em ê çi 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 şêweyê karibin xwe biparêzin û hemberî dijminê xwe rawestin. Madem ku siyasetmendê me van tişta danayînin nîşana wê yekê ku ne bi destê xwe ne. Îja baş ye gerek bizanibin di haletê ku şerê birakujî ku destê çêdibe di tiştê din peyda dibin. Berî her tiştî miletê kurd yanî em ê bêjin gelê kurd bi xwe Wê kînê bi xwe re bikişîne, wê hezkirina wî ji wî re çênebe û wê bêtir şerê xwe bike, bêtir ku şerê dijmin bike. Yanî noka ana ke mesela Kurdistana Başûr yek axaftinê tînê ser DAIŞ, yek axaftinê tînê ser dijminê me ê goldora me mesela rewşeke wiha dike. Ev tenê axaftin ana ke ser Partî Demokrat e, axaftin ser Kak Mesûd e û ev ê dijî bi muqabil bersîva xwe didin. Ji ber vê yekê jî ev e tiştê herî qembaxî di vir de ye û ev jî dihêle ku miletê me bihêvî bibe. Ev nuqta yekê ya duê jî gava ku haletê ku şerê birakujî hat û ku dest pê bû, îşe wê çaxê wê careke din bi deh sala bikişîne. Ji ber vê çendê jî Kak Mesûd her tim di pirsa ku em ê bêjin şerê birakujî bi her awayî muhawele dike ku rê li ber bigire. Û niha jî hêviya me ew e ku wê rê ber vê yekê bigire. Dê pirsa sereke ku îro meselen axaftinê tî ser Kak Mesûd, Kak Mesûd dibêje bila hilbijartin ji gel çêbibe. Okê baş e, çima qebûl nakin? Ew baş pê dizanin îro ku hilbijartin ji gel çêbibe yek ji wana nikare hemberî Kak Mesûd raweste. Ew ê denga herî pir ew ê bisîn û ew ê bi ser keve. Gumana wan çendê jî xwe armanca wan ne ku hilbijartin e berî her çi guhertina Kak Mesûd e û vî rengî ku em ê bêjin ew tiştê ku armanca wan û berjwandiya partiyetiya xwe biparêzin û jê pê vê çi armancê di tune. Yanî heger wan bixwesta xizmeta Kurdistanê bikin ev pirs nedihat. Û ne derewa lê hatine. Misteşarê Kak Nişîrwan Mistefa duhê îlan kirî gotiye lazim e referendum li Silêmaniyê çêbibe ji bo xatirê ku em ji Hewlêrê perçe bibin. Ji xwe armanc vê ev e. Ev di haletê ku hatibû perçekirin wê çaxê sentral hikûmeta Bexdê wê ti alîkariyê neke, wê careke din rewşa milet wê xera bibe, wê meaş tune be, wê tevlihevî çêbibe. Lê pirsa ku herî tê kirin ev meşe ku çi bû ji bo meaşa bû, ji bo xatirê ku perê xwe wergirin. Ma ev li herêma Silêmaniyê tenê xelk meaşa wernagirin. Li Duhokê, li Hewlêrê jî wernagirin. Bo çi taybet li herêma Silêmaniyê ku destê Goran û Yekta Niştimanî de ev tişê bû. Îzan armanceke wê siyasî hebû ku vê tevliheviyê di civaka me çêkin. Û ev jî kembaxî û malxerabiyê û mirinê ji bo gelê me. Bila baş bizanibin ku îro têkçûna rewşa Kurdistana Başûr ji bo hemû Kurdistanê xerabî û malxerabî ye. Belê. Birêz Bavê Nazê, Rêveberiya PDK'ê bûyarên han eşkere vekirî avêt ser stiyê Tevgera Goranê û ragihand, Ev hêza siyasî ku xwepêşandaran raberî PDK'ê kiriye, berê van daye awayên PDK'ê, Ev in Tevgera Goran û Rêveberiya PDK'ê endamên Tevgera Goran ji parlamentoyê û ji kabîneta wezîran ji karê derxistin û dîsa çendek berê wê Serokê Parlamentoya Kurdistanê ser ya Silêmanî Hewlêrê dema diçû ser karê xwe hêzên asayîşê riya wî girtin û nehiştin ev bikeve li Hewlêrê. Tu çawa difikirî bi nêrîna te ev rewş wê çawa bidome û ev pirs wê çawa bê çareserkirin? Û dîsa kê re dest dide ev qarabalixa li Silêmaniyê çêbûyî? Pirsa berê her çi divê direkt ez bêjim yanî ew îtîfaqa ku navbera Partî Demokrat û Goran çêbûbû û ser bingehê wê jî ku ew endamê Goran ku bû serokê parlemanê ev îtîfaqî têk çû îzen lazim e bi awakî din nêzîk pirs pê danîn. Lê ez ne li dil wê yekê min ku rê nedêne derbas bibane gerek derbas bibana û gerek bi rengekî wiha jî ku meselen bêjin parlament rûniştina xwe bikire û hêvî ew navê çi yê sîqeta xwe jê bikişandana. Yanî di warê prensîpî de gerek vî şêweyî ba. Tiştekî din pişt heye ez nizanim. Yanî rê li ber wan derbasbûna Kurdistanê û bên parlemanê rê neyê girtin. Mesela em bêjin serokê parlemanê jî anaka dibêje bêje bi riya axaftinê lazim e danûstendine navbera hêza çêbibû em civînê xwe bikin û tifaqe bikin. Ev jî derewa dike. Ez lêbirîn dixwazim ser vê gotinê ji ber ku mane roja roj dihat dixwestin vî şêweyî. Ji bo çi naxwe ev tiştê henê bi vî rengî kirin? Ji bo çi yanî? Ji dil wan digot miletê Kurd tiştekî tê nake. Bo çi em meşê henê li herêma Silêmaniyê çêbûn ne li devereke din? Ji ber ku pişt vê tevgerê, vê herekê tim ew goran sekinî bû berî her tiştî. Berî her tiştî goran. Û wa rewşeke wiha kir jî ku tevî hindek kes rabin bibêjî Serok Apo vî rengî hanê ew dirûşmê ku bilind kirin. Dûre pkk ana kir got eleqetê me pêwendiyê me vî tiştê nîne. Yanî wan xwest ziyariyeke din, lîstikeke din jî bikin di vê pirsê de. Lê dema ku pkk nerîna xwe vekirî got, îzin mana xwe ew ew jî lîstikek bû ji wan lîstikê ku Goran dixwest bike. Tiştek ez ê bo te bêjim xanima hêja. Belê kerem kir. Goran roja roj hatiye avakirin ne ku ji bo rizgarkirina Kurdistanê. Belê. Ew hat avakirin ser bingehekî ku şerê Partî Demokrat û Barzaniya bike. Mixabin. Ser vî esasî hatiye vekirin. Yanî me bêjî îro siyasetmendekî got Partî Demokratê hat avakirin ser bingehê ku Kurdistanê rizgar bike, azadiya Kurdistanê. Lê ev partiya ku Goran hat avakirin ku şerê Partiya Demokratî bike a ku doza em ê bêjin mafê miletê xwe bike. Tim û tim yariyê xwe û lîstikê xwe dike û dixwaze bigihîne armanca xwe. Nerîna min ev e. Spas. Birêz Bavê Nazî sê meh êdî ne civîn derbas bûn û nikaribûn bên ser encamekê, ser pozîsyekê. Gelo ev partiyên siyasî şirîkên PDK'ê ewna çawa dibînin? Barzanî wek serokê Herêma Kurdistanê dibînin yan na? Yan civaka Herêma Kurdistanê çi dibêje? Barzanî wê demê serokê Herêma Kurdistanê ye. Niha di bên valayîkî çêbûye herêmê de yanî kolaps çêbûye û di vê rewşê de ev pirsgirêk vê çawa bê çareserkirin? Berî her tiştî dixwazim bo te bêjim ez ne siyasetmend im yanî ez ne li welat im heta ku ez analîza xwe bikim û ez bidim şêweyê ka wê çawa biçe. Di nerîna min de tiştê ku herî anaka tê xwestin yanî anaka tu ji min de tîn pirsa serok mayîna wî ya ne mayîna wî de ê min de min tiştê herî muhim ew e ku rê li ber şerê birakujî rawsandin. Çi şêweyî gerek sîleh neyê teqandin û hemberî hev neyên sekinandin. Ev tişt esas e roja îro. Di nerîna min de kak Mesûd tevek wek ku dibêjin erkeke, wacibekî pîroz e û wê vî ew kesê ku vî wacibî raz e ew bi xwe wê bibe pîroz. Û di nerîna min de ne derewa di wexta xwe de min nivîsa xwe nivîsîbû. Gava ku min navê Kak Mesûd kir Gandiyê Kurda. Ji Gandiyê Kurda ji bo tesamuha xwe yanî dan û sendê em ê bêjin lêbigirînê ji hev. Yanî her tim Gandî rojeke roja kes hemberî xwe nedîdît. Û ji ber vê çendî jî tevî ku vê tesamuha wî na û ew dilpakiya wî na yekî ji miletê wî ew kuşt. Îzan heger Gandî Ji alî hemwelatiyeke xwe carekê hat kuştin. Kak Mesûd ji alî van siyasetmendê ku ne dilpak in rojê du carî tê kuştin. Di nerîna min de wê Kak Mesûd wê riya her ew ê bidû nuqta herî esas ku tim û tim ez navê piştgiriya Kak Mesûd digirim û dilê min li rûdinê ku ez zanim Çi carî wê rê nede şerê birakujî. Heger ne Kak Mesûd va bawer bike berî heta roja anaka heme Kurdistan têk çûba. Yanî te baş e pirsa gotê sereke anaka çima dîsa kî dikare bihêle ku îro em ê bêjin em bigihên ermanca xwe. Kî şiyara kê heye, îmkaniyatê kê hene îro şexsiyatê Kurda. Yanî vê nokteyê mesela îro yek dikare bêje serkarê pkk yekî din em ê deynin, rêberekî din jî yê Kurdistana Bakur çê bibe. Ne mimkin yek şûna wî bigire. Mana wiha ye. Her wiha jî yek nikare şûna Kak Mesûd bigire. Dîrokî yan di warê dîrokê de her tim şexs roleke wî dîrokî heye. Îro di vê qonaxê rola dîrokî ya wan e. Ne yanî Şirwan Mistefa ye. Têgihiştî bê çawa? Mixabin Mam Celal ana ka heta wî ne musaide alîkar e ku karibe rola xwe wek heftin bê xwestin bike. Îcar Nişirwan vê lîstika xwe û yariya xwe dike û govenda xwe dike. Bavê Nazê hêzên pêşmerge jî pê dizanin ji meha tîrmeha ji sala par di şerê dijî terorîstên DAIŞ'ê de din û ji bo parastina axa Kurdistanê jiyana xwe ji dest didin, birîndar dibin û heftiya borî jî Wezareta Pêşmerge daxuyaniyekê da dilêşiya xwe seba wê rewşê, rewşa çêbûyî eyan kirin. Ewana dibêjin dema ku em şerê DAIŞ'ê dikin dilê me cem malbeta me ye, zarokên me ye, lema dixwazin ji aliyê siyasî bi aşîtiyana ev pirsgirêkên heyî çareser bikin da ku ewana bi dilê rehet û morala bilind şerê dijî DAIŞ'ê bikin. Gelo dibe tiştê em nav Kurdistan nav şer de ne û em jî bona kursiya wan aloziya çêkin. Gelo daxuyaniyê pêşmergeyên vê hişyarî bide wan partiyên siyasî. Niha wedê van tiştan e tu çawa difikirî? Û bi dîsa va wê nazê. Bi gorî agahiyan belavkirî rêxistina DAIŞ'ê jî ev rewş ev ku Kurdistanê çêbûye Başûrê Kurdistanê ser û pêlê xwe malperên xwe yên civakî behsa bûyarên Başûrê dikin pîrozbayî didin hev ji bo ku awayên PDK'ê şewitandine welatî hatine kuştin. Yanî berî her tiştî ew kesên ku îro şerê DAIŞ dike û milet û welatê me diparêze ew sîmbol in ji bo miletê me û em serê xwe li ber wan datînin û diçemînin. Ev e yek. Û ji ber vê çendê rêzdariyeke mezin ji bo wan gerek hebe û ew tiştê ku bê xwestin ji bo jiyana wan, jiyana malbata wan gerek hikûmeta herêmê wajibê xwe rabe. Ev e pirsa sereke. Lê tiştê herî gotekî balkêşî çi diheye? Eneke bo çi Goran ji şerê birakujî natirse? Bo çi natirse? Yanî em ê bêjin îro Goran pêşmergeyê wê tune ne. Îro gava ku şer çêbibe wê şer ne bara Partî Demokrat û Yekîtiya Niştimanî yanî hikûmeta herêmê bi pêşmergeyên xwe û Yekîtiya Niştimanî bi pêşmergeyên xwe wê şer ne bara wan çêbibe. Wê Goran jî mala xwe rûnê temaşe bike çawa wê bên kuştin. Û ne derewa tê gotin min guh lê kiriye. Navê çi ye? Kak Nişiwan Mistefa Zanî çi gotiye? Gotiye heger van meşa di heft salê 700 kes di trafîkê, qeza trafîkê tên kuştin, dimirin. Ma çi pê heye ki 700 ê me cihazê bên kuştin di meşa di ji bo mafê xwe û heqê xwe. Têgihiştî? Yani eger mirovekî serkar, mirovekî siyasetmend ku xwîna miletî ji cemî wilo erzan be, xwîna 700 kesî bila birje, ji bo xatirê ku kes nişiwan bibe, mezin bibe, lê ew ji bîr dike. Ew ê rojek ema ne mesele pirs vir de ye, heger bi rastî jî milet pê re ye, bila krem ke, dakeve hilbijartinê û bila vê binerin, bila milet dengê xwe bide, wê çaxê bibe serok û em ê wî qebûl bikin. Baş tê zanîn ku nikare vê rolê rabe. Ji ber vê çendê wê vê yariyê bike û armanca wan esas ew e, wek ku misteşarî wî got, wê referandûmê li Silêmaniyê çêkin yanî Silêmanî jî destê wan de ye û mesela armanc ew e parçekirina Kurdistanê îcar ji pêşmerge xwîna wî birje, şerê bi DAIŞ re, pêşmerge bi xwe bi xwe hevdu bikujin. Ez ji bo goran ne tiştek e, ev e tiştekî kêfa wan. Dîroka me ya hezar salan me re nebû ders. Şerê birakujiyê me re nebû ders. Vê ji de gote we wekî bi pêşniyara Partiya Demokratên Kurdistanê goran ji parlamentoyê tên derxistin û ji kabîneta wezîran jî karê hatine azakirin. Tu çawa difikirî wê yênka pêşniyarê PDK'ê qebûl bike gelo? Êre tiştê ku dibêjim Gawgan Prezident, xelatiya herî mezin ku Partiya Demokrat kiriye ew bû. Şaşiya wan herî mezin vê der ew bû ku wan îtîfaq li gel goran kir. Di heme miletê dinyayê de yanî gava ku civakê de hilbijartin çêdibe yek ser dikeve yek jî ser nakeve. Ê ku ser nekeve piraniyê nasîne ew dibe muxalefet, opozîsya. Berhemkar yanî ê muxalefetê yê ku tedî dike. Bila goran wek ku civakeke demokratî bila cihê xwe wek muxalefetê bigirtar. Berhemkariyê yanî opozîsyonê de. Û em ê dikî wek gel Yekîtiya Nîştimanî rêberiya xwe bikirin heta hilbijartineke din. Lê ji ber ku di partî dixwest ku ya bi taybet kak Mesûd ku hemû yanî hêzên siyasî beşdarî hikûmetê bibin ji bo xwe ku civak parçe nebe berevajî çêbû. Bi hatina wan ji bo hikûmetê bi pirsa ku herî sereke ku her tim ez ji xwe dipirsim. Di hêzên îslamiyetê ku dijî hev bûn, Yekîtiya Nîştimanî û Goran ku dijî hev bûn, Her çare çilo îtîfaq zahir kirin û dijî Partî Demokrat? Ev e pirseke. Çawa piştîhanê çêbû? Ev e pirseke ku televîzyon dirêjbûna wê pir e, yanî axaftin vegerin jê dera bê ji ku û çawa. Ji ber vê yekê hebûna goran hikûmetê di anaka ji alî wê xelatî yek be û serkariya wê ji parlamenterê wê dîsa xelatî be. Ji ber vê yekê ku bila goran cihê xwe bikin wek muaret, wek berhengkar yanî wek muxalefet û ev ê dijî bila rêberiya xwe bikin heta hilbijartinê piştî du salan. Ema qebûlkirina wan ê hikûmetê de ve tiştekî madem ku îro qebûl nakin ew siyaseta ku îro partî dimeşîne ê ku rêberiyê dikin dimeşîne gerek ew xwe îstîfa bikin. Ew cihê xwe cihekî din bigirin. Demek krîza Serokatiya Herêma Kurdistanê heta kengî dom dike bi texmîna te, bi nêrîna te? Xwedayê min tiştê ku min dixwest rastiyê bixwaze. Yanî ev xwestek tiştek e û realîtê jê re tiştê ku herî ku min dixwest ew e Kak Mesûd cihê xwe bigire heta ku ev şerê me bi DAIŞ xilas bibe. û em bibin dewlet û jê pê ve Kak Mesûd tenê dikar bila mala xwe rûnê her wê wek şexsiyetek merciyetek merciyet zanî cem şîe merciyî heye ew cê lê vegerê yanî ji bo xatirê îstîşaretê bikin çîkê bikin di nerîna min de bila rê bidin Kak Mesûd ku îro bikî armanca ku îro danîn pêşa xwe avakirina dewleta Kurdistanê ev du salê ku heye û jê pê ve di nerîna min de Kak Mesûd jî gerek qebûl neke û û desthilatê nebîne. Yanî ku bikî armanca xwe ew dewlet bê avakirin û aştiyek di civakê de hebe û parastinek ji sînor hebe, Kak Mesûd di rola xwe yê dîrokî ku çi hat xwestin dilîze, dikare li mala xwe rûnê wek şexsiyet, kesatiyeke ku cihê baweriyê yê, mercîyeteke be, îstîşaratê bikin û vî rengî. Kak Mesûd gerek van du sala bimîne. Yanî nerîna min de ne merc e, ne şert e ku bimînî yanî. Tu çi dibêjî derbarê serxwebûna Kurdistanê de? Naka wede ye merî dereqa wê yekî deng bike. Cîhan hazir e gelo em dikarin wê pirsê derxin meydanê? Pirsa serxwebûna Herêma Kurdistanê. Pirseke wiha ye ez ê tiştekî bo te bêjim. Yanî îro em ê bêjin du nerînên cuda hebûn li ser avakirina Kurdistanê. Gava xebata milet hêzê me siyasî dibû. Mesela pkk 84. Gava gotinî dest bi serhildana xwe kir, dirûşma ya esas Kurdistana azad û ya serbixwe û yekitiya hemû perçeyên Kurdistanê yanî Kurdistaneke yekbûyî û serbixwe. Partî Demokrat di wexta xwe de 64 de qebûl dan û sendinê bi hikûmeta Iraqî re qebûl kir la merkeziyet yan jî otonomiyê kêmtir. Gava sala 70 hat qebûl nekir la merkeziyet îzin otonomî qebûl kir. Sala 2003 otonomî nema qebûl kir, federalî qebûl kir. Aneka jî rewş hatiye dibêje federaliyê em ê bikin ew dewleta serbixwe. Yanî proseseke goteriyê roj bi roj guhertin. Şêstê de dihat xwestin ku la merkezî be, heftê de dihat xwestin ku otonomî be, 2003 de dihat xwestin ku federalî be. Aneka jî nerîna wan di gotê xwestin serbixwe be. Ev nerîneke goterî prosesa wê heye. Em ê bêjin ji serxwebûnê ew civak ez heta neka tê nagêm. Ummeta demokratîk çi ye? Berî wana mesela marksiyetê, marksîzm û marksîzm û terî komûnîsta goterî wek wekheviya mileta û biraytiya mileta ve tiştekî me fehm kir. Ummeta demokratîk çi ye? Çi dixwazin ji vî tiştî çêkin? Û ne ji dûr ne nêzîk yanî îro em ê bêjin ez ê rastî ji bo te bêjim. Heger ne ji PKK ba miletê me li Kurdistana Bakur Guhana Kadaba. Yanî rola golîsî roleke mezin e ku hiştî miletê me ji asîmîlasyonê xilas bibe û vejene wek ku dibêjin. Lê ev dirûşmê ku aneka defîne sê nakin. Yanî gora rewşê ez tê digihêm serxwebûn ne em îştiyar tune ne, îmkaniyat tune ne. Bes lazim e tiştekî bixwazin. Aya xwesteka wan çi ye? Otonomî ye? Em nizanin. La merkezî ye? Em nizanin. Federalî ye? Em nizanin. Ew jî ji ber vê çendê jî ew windabûna em ê bêjin dirûşmê û neyê xuyanîkirin tu doza çi dike ez fam nakim. Lê mafê Kurda çi yanî mafê Kurda? Mafê Kurda heye ku dewleta wan hebe. Bi nav bike tu çi dixwazî. Lê di eynî wextê de aneka ez hinga dibînim ku mesela siyasetmendê me ji ê ku nêzî PKK ne ê ku ji dervê de dibe Kak Mesûd wana xelat e ji ber ku doza dewletê kir şert ne musaid in. Çima 84 doza serxwebûnê dihat kirin wê çaxê şert hebû. Pirs ew e ku lazim e mafê me û çi heye. Mafê me heye ku em dewleta xwe wek heme miletê dinyayê ava bikin. Em doza wî mafî dikin. Gava di haletê ku rewş em neşiyan wî mafî têxin destê xwe jê kêmtir. Em nikarin mesela wî kêmtir federaliyê mesela otonomiyê. Em nikarin otonomiyê tiştekî din. Lê gerek armanca me zelal be. Yanî îro me bêjin sûra lêborînê dixwazin armanca PKK ji bo mafê Kurdan ez zelaliyê tê de nabînim. Lê armanca Partî Demokrat ku ji bo dewletê gelek dibînin ku reş ne musaid e. Yanî îro mesela gava ku ev şerê ku nebera şerê navxweyî ku çê bibe wê çaxê wê merîn wê xelat derkeve. Îza şiyanê me nîne ku em dewleta xwe çêkin. Ev rastiyek e. Yanî gava ku em nikarin yekitiya xwe biparêzin, em nikarin îro hemberî dijminê xwe rawestin dewleta xwe çêkin. Yanî diyar e wilo tê xuyanî kirin. Ev yek ji wan sebeba ye ku dewleta Kurd çê nebe, ji bo wilo jî ev şerê nava nav Kurda elasas wê dest pê bike wê fireh bike ji bo xatirê ku te ew dirûşma ku hatiye avetin ku yanî ew xwesteka ku hatiye danîn armanca ku hatiye danîn ku dewleta Kurd bê avakirin bi vî şeweyî têk dibin. Ev nerîna min e. Birêz Bavê Nazê niha çavê milyona Kurdên cîhanê aliyê Başûrê Kurdistanê ye. Destaya Malpera ya Teze jî bangînek ber bi partiyên Kurdistanê de ragihand û tê de em bang dikin dora Barzanî kom bin, qeweta xwe bikin yek û ne wedê şeran e, ne wedê pêvçûnan e, ne wedê kursiyan e. Em gerek pişt bidina hev û di wê rewşa dijî DAIŞ'ê em gerek qeweta xwe hêza xwe dikin yek. Û ewa bangeweziya Malpera ya Teze jî çap kiribû. Ne min got, yanî mesela ev e çi însanê Kurdê ku heye îro ku hema piçek hestek netewî pêr hebe wê ti carî nexwaze ku rojeke roja Kurd Kurda bikuje. Ev e ji bo wilo xwesteka çi merivê ku heye gerek wiha be ku elasas Kurd hevdu nekujin û ew tiştê ku bê xwestin ku hevdu bibînin û gava xwe bavêjin. De bes min got, divê em li egerê sebebê bigerin yanî çi ye? Mezdara wê çi ye? Jêdira vê tevliheviyê çi ye? Ne min got nezanî û destê dijmin. Yanî heger ji alî nezaniyê be ev sebeb çêbû, ew wê çaxe kembaxî, nezanî tim û tim tarîtî ye. Cehlê ya star. Ma ji ber nezaniyê heta îna ku Kurd nebûne dewlet. Ev yek ji wan sebeb e. Ya duê jî em ê bêjin heger destê dijmin tê de be, Yanî destê dijmin pişt wê meseleyê be, dîsa kembaxî ye. Yanî dijmin ti carî mesleha mercewdiya Kurd naxwaze. Ji ber vê çendê heger nezanî em bo nezanî û destê dijmin bi hev re wê nehêlin çiqasî miletê me bixwaze xwestek ew cemaet wê wê gavê navêjin. Te fêm kir bê çawa? Belê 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 belê. Gerek em mezdara ji kê binin, mezdar ji ku hatiye? Fikra te fikra te ji ku hatiye bavê Nazê? Destê kîjan dewletî wî aloziyê de heye? Warê nemeşkere bêjin. Tiştekî vekirî berî her tiştî. Em ê bêjin Bexda, mesela wek anaka Bexda ne ji berjewendîya wê ye Kurdistana Başûr bihêz be û li ser xwe be. Çimkî gelekî mafê wê yanî anaka gelek tiştê xwestin ku hikûmeta merkezî nade. Û tirsa we ew ê di paşerojê de ku bi rastî jî em ê bêjin Kurdistana Başûr dewleta xwe elan bike. Tirsa wê mezin ev e. Ew îro dewleta Iraq şiyanê wê nîne, îmkaniyetê wê nîne ku rê li ber xwesteka Kurdan bigire. Dostê dewleta Iraq û dewleta Îranê ye ya Şîe, gotin ev jî Şîe ne û li wir jî Şîe ne. Bi riya Îranê ev vî tişyanê elasaz bikin. Bo çi? Heke tu dîrokê vegere her tim eve pêwendiyê Goran û Yekitiya Niştimanî û Îslamiyetê heme pêwendiyê wan gel Îranê hebû. Têgihiştê bê çawa? Yanî Îran çi ji wan bixwesta û ne derewa jî gava ku civîna parlemanê ku çêbû cîgerê konsulusê Îranî beşdar kirin civînê de. Te nebîstiye vane. Yanî ji ber vê yekê jî pişt vê meseleyê de berî her tiştî Bexdayê Ku naxwaze Kurd bigihên ser hev û bi xatirê ku tehekuma xwe wek wî jî bisepîne ser Kurdan ferz bike, bi riya kê? Bi riya Îranê û bi riya agentê xwe, cemaetê xwe jî hene tebî her nav Kurdan de, bi riya her du aliyan de ku bi evê çi bihêle ku ev tiştanê çê bibe. Jêder ev e. Gotinê te dawiyê çi ne bavê Nazê? Dînamîka rewşa Başûrê Kurdistanê her deqe, her saet wisa tê guhastinê dema niha em ev pêwînê çê dikin dibe saetekî şûn de rewşek dinê çêbe. Û em dixwazin bir aşitî hebe, aramî hebe, yektiya wan çêbe, tifaqa wan çêbe. Hema tiştê ku min dixwest ez bêjim te got. Yanî ev e rastiyek e. Tenê aramî û aşitî û xweşî nav Kurda bi xwe xwe hebe. Gotina min dawî Kurd no heş hevdu bikin. Kurd no kîna xwe bi dijmin bikişînin ne bi xwe re. Û ev ê bibe egerê wê yekê ku di paşerojê de em ê azadiya xwe wergirin, welatê xwe rizgar bikin û em ê jî bibin meriv têkevna merivê cîhanê. Heta naka ez ê birînê dixwazim rojeke roja min nedîtî ku miletê kurd ne kole ye. Îro li cîhanê miletê ku kole mayî kurd in. Ev e tiştekî şerm e. Hêviya me ew e ku em vê kolatiya xwe xwe ji vê kolatiya xwe rizgar bikin û em dikarin xwe ji vê kolatiyê rizgar bikin tenê yekîtiya me ye û ne derewa hîn Ehmedê Xanî di wexta xwe de sebeba têkçûna me bêtîfaqiya me û nebûna rêvebir. Îro rêvebirê me heye ne min xwest ez dirêj nekim bes Lazaref di wexta xwe de gotibû nivîsîbû. Dibê du faktor hene ku hiştiyê dewleta Kurd çênebe. Yek, faktorê ji derve ku her tim dewletên cîhanê hemberî Kurda bûn. Yanî dijminê Kurd diparastin hemberî şerê Kurda dikirin. Di du, bêtifaqiya nav Kurda de her tim dema ku serhildana Kurda çêbû beşek ji Kurda piştgir bûn ji dewleta dijminê xwe re. Belê, belê, rast e. Îro, roja îro bibe roja îro faktorê ji derve, ji derve bûyî ji berjewendiya me, dewletê cîhanê piştgiriya me dikin û Îro tê digihên bê Kurd çi ne. Lê mixabin û 100 carî mixabin faktorê hundir aloztir dibe û pîstir dibe. Hêviya me ku ev faktorê hundir jî bi bokê ji derve û ji bo xwe tê ku em bigihîn armanca xwe. Zor spas ji bo radyoya ya teze. Spas ji we re. Ez nerîna xwe vekirî bêjim. Gelek spas rêzdarê hêja bavê Nazê ji bo sohbeta me ya îroyîn, ji bo şirovekirinên te yên hêja. Hêvîdar im em car din di stûdyoya Radyo ya Teze de rastî hev dibin û li ser mijarê aktual û pirsên balkêş biaxivin. Ez spasiya we dikim ku rê da min careke din ez ê gotina xwe bibêjim. Bibîn xweşiyê bê. Spas. Gudarên ezîz vêşeda me ya îroyîn temam bû û we gudariya bernamaya nû ya Radyo ya Teze civak û siyaset kir. Amedekar û rêvebira bernamayê Baros Turkiye careke din hefteya tê roja çerşemê dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Hetanî bernamaya nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.